جوانی Mehmet Kamaç parlamenteri Dem Partiye Diyarbakır meyvanı minen Slavu Reis bote keke Mehmet keke Mehmet giringiya ve seredani hunvaki Dem Parti çavadın ırkının. بله yani demek derece vaki ani zaman demek derece bejin ez despeke da brasti ilo rojeke giringeç bu kurda buxaji ilo salvegera komkujiya roboski ez despeke da ve komkujiye şermezar dikim u sersaxiye jegele kurd duxazım bele vaki got ani zaman demek derece bere PKK da havditin pek ne dahat yani ne cimalbati ne parezeri ne siyaset hevditin pek ne dahat. Pişti 4 sal û nîvan ev hevditin pek hatine. Hûn jî dizanin Tirkiye niqaşên li ser pêvajoyeka nû ya çareseriya piştgirêka Kurdan li Bakur wê pêk were yan jî pêk ne. Tevî van niqaşên hanê nava vê mehê da du carê carekê birêz Ömer Öcalan serdana bi malbatî bû bi rastî ev ya jî serdan kiribû cara duyemîn jî li ser lêdana Dem Partiye îro şanda Dem Partiye çok grava İbraliye birêz Abdullah Öcalan re hevdîtinek pêk anî em hevdîtina hanê em tabii dibînin yani em ji wekî siyasetê dişopînin eger gotinên ku rojava siyaseta Tirkiye da demek nece sê mehe ku Devlet Bahçeli tîne ziman û li ser van jî ev hevdîtin pêk tên yani em dibin belkî ev mesela hani em wekî pêvajoyekê ji xwe nanirxînin û em wisa nabînin jî lê ev hevdîtinên hanê ji bo ku ez bêjim hevdîtinê birêz Öcalan re mühim dibînin. Naveroka civînekeke Mehmet Dey were eşkere kirin? Belê yani ev bêjin şanda me a Koçoyê grava İmraliyê di saetê pêşîn da wê li ser naveroka wê li ser hevdîtinê hem ji çapemeniyê re hem ji raya giştî re wê daxuyaniyekê bidin wê agahdariyekê parve bikin. Yani muhakkak ev mesele hanê wê bi civakê re û bi çapemeniyê re were parve kirin. Ev hevdîtin tê ve wateyê keke Mehmet ku li ji bo çareseriya pirsa Kurd li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê gav hate avêtin? Yani wekî pêngavekê em bi nav nakin lê wekî demek dirêje piskirêka Bakurê Kurdistanê piskirêka Kurdên Bakurê Kurdistanê were çareserkirin bi rêya haştiyane û demokratîk were çareserkirin herkes jî dizane em jî demtînin ziman her demekî jî em dibêjin em dibêjin aktorekê ji vîya a sereke birêz Öcalan aktorekî ye eger ji bo pêvajoyekê nû çê bibe eger piskirêka Kurdan bi rêyekê haştiyane û demokratîk bi rêya siyasetê were çareserkirin muhakkak kere hevdîtin birêz Öcalan re were kirin ew jî gotinê xwe bêje ew jî rola xwe a li ser vê mijara hanê bicîbîne di vî warî da em bêjin ev hevdîtinê hanê mühim in eger pêvajoyekê çareseriyê dest pê bike eger niyetekî wisa hebe her muhakkak ev hevdîtinê hanê jî ve jî şopan di hevdîtina Ömer Öcalan da jî birêz Öcalan gotu ew hêza min heye ku ez vê meseleya hanê bi rêya çekdariyê bikişînim rêya siyasetê ew hêza min heye lê gere şert û mercê wê werin avakirin şert û mercê wê pêk werin ew jî hem dibêjin eger ev şert û merc pêk were serî da birêz Öcalan û her wiha aktorên dinê rola xwe bînin cî ev meseleya Bakurê Kurdistanê a Kurdên Bakurê Kurdistanê birêyekê demokratîk were çareserkirin mümkün e em her tim jî ji vê siyaseta vê meseleya hanê dikin yani em dibêjin bira êdî şer û pevçûn ev meseleya çareser nabe her roj kûr dibe her bir roj mezin dibe her civakê her aliyên civakê berdelên mezin didin ji bo wê qasê ji aştiyekî bi rûmet û mayînde ji derveyê wê tir rê û rêbazê wê nemane eger ev hevdîtinê hanê bibin sedemekî destpêka pêvajoyekê nû em wisa bawerin ev car ew meseleya hanê wê bi ser bikeve. Rola Dem Partî di vê proseyê de çi dibe birêz Kamaç?
Yani hûn jî baş dizanin em bêjin yani rola siyasetê li ser eger mesele li ser rêya demokratîk siyasetê bi hukukekê were çareserkirin, muhakkak navenda vê çareserkirinê wê parlamentoya Tirkiyeyê be. Ev mesele wê derê bi taybetî bi aliyê yasayî ve were pê yani çareserkirin. Ji bo vê qasê jî Dem Partî grûpekî sêyemîn e siyaseta Tirkiyeyê de parlamentoya Tirkiyeyê cî digire. Eger em mesela hani wê were parlamentoyê di parlamentoyê de jî di nava civakê de jî rola siyasetê rolekî girîng e. Yani hem bi danûstandinan hem nêrînên civakê parê vekirin hem daxwazên civakê bînin ziman hem daxwazên civakê wekî aktorekî temsîlkarê civakê Kurdê Bakurê Kurdistanê bîne ziman rola siyasetê muhakkak pir mühim e. Ji bo vê qasê jî her tim Dem Partî jî dibêje em ji bo vê rola xwe her tim jî amade em vê rola xwe bicivînin. Birêz kemaşniha ev prose bi însiyatîva Devlet Bahçeli dest pê kir. Yani gelek balkêş bû ku serokê partiyeke nîjadperest ku salane ye li dijî doza Kurd li dijî mafê Kurda helbest wergirtine bi însiyatîva serokê MHP Devlet Bahçeli dest pê kir ev prose. Nihat raya giştî de dîtinek heyetê gotin ku AK Parti piştgirî nedavane vê proseyê bêguman Bahçeli nikarî bû însiyatîveke wisa werbigire. CHP jî bawayekî pozîtîv xwe nêzîkirtiye vê wêneyê parlamentoya Tirkiyeyê girêdayî çareseriya pirsa Kurd hûn çawa dinir? Belê yani em bêjin ev mesele ku birêz Bahçeli aniye ziman yani gotin bi xwe yani me parlamentoyê de jî çend cara vaniye aniye ziman kî li ser aştiyê, kî li ser biratiyê, kî li ser çareseriyê gotinekê bêje ev gotina hani mühim e. Em her tim jî van gotinên vê rengî mühim digirin. Lê belê ev gotinê bi aliyê Bahçelî de bê gotin bi rastî qîmet û değerekî wê cuda heye. Yani wekî hûn jî dibêjin partiyekî siyaseta xwe ser nişadperestiyê ava dike û her wiha jî em bêjin çend car hatiye ceribandin jî ku çareseriyek pêk were bi taybetî partiya MHP bi tundî dijî wê derketiye, dijî çareseriyê derketiye, dijî axiftina demokratîk û siyasî aşitî û wekeviyê dijî derketiye. Lê vê carê birêz Bahçeli vê meseleye haniye ziman. Muhakkak yani em bêjin pevçûn di navbera kî da zêde hebe, piskirêk navbera kîjan aliyan da zêde hebe eger ew alî biaxivin yani mühim e gerek mühim jî were girtin. A duyemîn jî ev e yani rojhilata navîn di pêvajoyekê girîng a derbas dibe. Yani em dikarin boî her kesekî dibêjin êdî dem qediya ye yani yan wê çareseriyek pêk were yan ji hemû aliyên civakê ne ji dervê ne ku tenê Kurd Türk û Ereb û Faris û her alî wê têk herin. Eger piskirêka Kurdan neyê çareserkirin di vê pêvajoya rojhilata navîn da mixabin wê têkçûnên mezin pêk werin, mixabin wê berdelên mezin wê werin dayîn, mixabin wê civak yani neçariyek mezin bibîne. Boî vê qasê jî em bi rastî gotinên Bahçelî girîng digirin. Eğer gotin ewî gotî em girîngtir jî dibînin. Ji bo çareseriyê jî hûn jî dizanin demên borî da dijî derketine. Lê vê gavê hen parlamentoyê bi xwe aliyên em bêjin opozisyona parlamentoyê da jî li wê derê jî ne tenê yek partî cuda ji derveyê dihêlin partiyên temamê partiyên ji derveyê İYİ Partiye hemû erênî lê dinêrin gerek ev mesele hani bi rêyekî demokratîk aştiyane were çareserkirin. Ev mesele hani di vî warî da di parlamentoyê da jî em dikarin bêjin konsensusekî ser vê gotinê hani heye. Belê, spasiya te dikim. Mehmet Kamaç parlamenterê Dem Partiyê Diyarbekirê ji Wanê li gel.